Dubare dem baş guhdar û bînerên me di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê beşê rastkirina xetên karîzan anku serfa sehî di Şaredariya Qamişlo dest bi rastkirina xetên karîzan kiriye ji bo em bêhtir nas bikin ji xwe ev xeta nû jî wê xizmeta taxên Meyselûn, Cirnikê û Enteriyê bike. Ji bo ku em bêhtir bizanin agahî di derbarê vê mijarê wê birêz Fener Hesen ji Rêveberiya Beşê Rastkirina Karîzan bi me re bê bi riya telîfonê niha jî bawer im birêz Fener bi me re yê. Siba te xweş be. Dengê te hingî dûr e birêz Fener. Dengê te xwe dengê te xweş tê. Belê, siba te xweş be. Gelek spas ji bo beşdariya te. Destpêkê em bipirsin, em behsa rastkirin an jî çêkirina vê xeta nû bikin, qonaxa yekem ya pêkanîna vê projeyê wê çi be? Ev xeta nû ji xwe te dît a ser qiseyê ev merhela siya ye ev ji dewara sawama dest pê kê heya gaziya Cezîrê. Belê. Her du merhelê ji yek jê par bû yek jê pêrar bû yek jê a ewilî min ji ji Hîzamê ji aliyê Etaqçiya û heya heta trênê te xilas kir ew dora 600 metro bû. Merhela dua ji heta trênê heya dewara sawama ew jî 800 metro bû teqrîben. Ev merhela siya ji ji dewara Sawama heya Gaziya Cezîrê dora 570 metro ye bira. Baş e, wê xizmeta çend taxan bike birêz Fener? Ev xeta enterî ji xwe ji ser fesihiyayê nake ev xetê reîsî ne ji ji Meyselûn ji pişta Elaf ji wir tê heya bi qismê Cirnigê jî tê ser vê xetê û enterî her sê tax tên ser vê xetê. Baş e, dirêjahiya wê û firehiya vê xeta nû wê çiqas be? A nû dirêjbûna nake 570 metro ye. Belê firehiya wê. Firehiya nake boriyê qetirê 80 e. 80 santî. Belê. Baş e, niha te anî ziman ku qonaxa siyem e. Projeya wê li ser çend qonaxa bi birêz Fener wê pêk bê? Yek dî jî qonaxeke cihekî dî heye pêşiya me ew jî fer'îk e. Fer'îk e dikevê nebêna Cirnikê û Meyserûn de ji li xeta reîsî heya Medrese Hisên Hacî ew jî fer'îya ew merhela çara ye. Baş e. Demek çar merhele ne. Em bipirsin xetên li wan taxan ji xwe yanî ji berî 40 salî ne anko kevn in. Ev projeya han wê taybet di zivistanî di pir astengî dikişînin ew taxana dirêje. Di riya vê projeyê wê çareser bibe ev pirsgirêk li gorî nerîna te. Teyîd ew çawa çêbû? Teyîd berê çem bû ji Cirnikê dihat heya Enteriyê û ji Enteriyê derket alî beriya 25 sal 30 sal ev çem lexiyan kirin xetê ser qisey xetê ser qisey bi rastî nema li heq in. Hûn tax xeratir bûye û bajar meztir bûye û ew borî jî taxê me gelek jê herî bûn sêr vê boriya herî ketiye wana de. Belê. Yani yani xeta kem jî me nelexand ev xet bû xetek îdafî jê re. Baş e. Mana inşallah weda ji sedî notê baş bû. Belê, wekû endamên vê projeyê ji kê û kê pêk tên birêz Fener? Endamê vê projeyê projeyê nake xwe me ji belediyê haziriyatê kiribûn beriya niha. Bes tekalîfê nake munezemana duwelî xwe dane ber tekalîfê na. Belê. A merhela siye. Baş e. Niha te anî ziman rêxistinên navdewletî alîkariya we kir. Em nas bikin kompanî an jî rêxistina ku sponseriya vê projeyê dike kî ye? Niha ki ew çawa ku ji aliyê munezeme jî projeyeka we hebû. Projeya me kevin berê me hazirî kiribûn. Proje ji me ji belediyê jî ji war çûn û proje jî ji munezeme yani her du li ser hev du tabiqat her du proje îtîfaqî navbêna me û munezeme de çêbû. Baş e. Buhayê yan jî teklîfeya vê projeyê çiqasî ye birêz Fener? Teklîfeyê derdora 85,000 dolar. 85,000 dolar. Niha dema destnîşankirî ji bo pêkanîna vê projeyê çiqasî ye? Çiqasî wê dirêj bike? Çi dem? Xwedê heseb cew yani ana çend ro baran me sekina yê ji ber ku. Di baranê de kar nabe ji ber vê yekê jî belkî îhtîmal e ev ziwayî be mehek mehek û 10 rojê xilas biba. Yanî got coyê me wilo wê biaxirê pişkî. Baş e ji bilî vê xeta ku hûn pêk tînin ji bilî vê xetê hûn difikirin mîna vê projeyê li taxên din pêk bînin birêz Fener? A projeyê me hene yanî hîna dîrasa wan heke bi rastî hîna dîrasê wan ne hazir in. Heya piştî va barana wê dîrasê wan jî hazir kirin li gelek ciha ya meselen ala Çirnikê ev nake teqrîben qismek jê me merhela çaran ana ji ser got. Û taxa Qenet Suwês jî heye bi rastî ew jî meşrûekî gelekî dexm e. Ew ji gaziya Cûdî heya digihê ew aşê Dirbas. Belê. Û derbasî xeta reîsî aliyê quble dibî. Baş e. Em bên behsa mijareke din bikin, babeteke din hemleya we ya paqijkirina rîgaran, fewhatê meterê. Xebatên we ji xwe hîn berdewam in, hûn gihiştine kîjan qonaxî birêz Fener? Xebatên me ji xwe te dîtî fewhatê meterê berdewam em nasekin yanî havîn bê wela çile bê em nasekin. Bes em Ey bernamcê me çile ne wekî havînî ye. Havînî ye. Em wekî bernamcekî jê dike xas taxe bi taxe û em dişixulin tê de. Belê. Niha wekî jimar nêzî çend rêgar hatine paqijkirin di vê hemleya we de? Materyatê me zêdeyî 5000 materî hatine paqijkirin. Belê. Teqrîben cima hîmo mabû hîmo jî me xilas kir ên ha bi cimê careke dîl wa vede. Aha. Baş e dê dawiyê tu Belê kerem bike. Herkê me bi dest xetê şer'ê reîs bîkirine dîse tê cihên jê av li cemeyên. Dîse weşatê me diketin xitûtê reîsî şer'ê reîsî rîgaratên xebatê me tarî dest bikin dîse me vegerin tax tax ji ewrî ye. Belê. Saeta we xweş di dawiyê tu bixwaz gotinekî bêje kerem bike. Gotinê me meselen ana ew cihê ku dibêjin av tawfin wala Yani ne ne sûcê belediyê wala dayê çawa ye mesela ew noqta cî nizm in. Kana mister gol Cirnikê berê çem bû. Yani çem qetrê çem ne weke qetrê boriyê tu deynê mesela. Belê rast. Yani bû borî serqisayî nema li heqê ku wê avê bibel'ênê. Bikê neke cibarî tawfin ew der. Û mesela ana jê jê hene qebo ne yani. Qeboyê wana tawfin tê bilek bê qebo yani ême Yani tuxtê baran de minxifa de bira hesabê xwe vî çi bikin sikirin cima hemin bira sikirê xwe bigirin. Fuhatê metariyata ji êl hara mesela hey ji fuhatê metarî hemin yani yani haran jê hene bi rastî em derbas bin metariya paqij in û yani hey jê hene û haran jê yani her metarîk qelabek ax jê derdikevin. Belê. Belê birêz Fener gelek spas ji bo te ji Rêveberiya Beşê Rastkirina Xetên Karîzan anku Serfa Sehî li Şaredariya Qamişloyê tu bi me re bû bi riya telîfonê gelek spas ji bo te.